Dêr û girava Axtamara li nav derya Wanê di wêje û efsaneya Kurdan de xwedî ciheke girîng e. Dêra Axtamara 1085 sal berê hatiye avakirin ku beşeke rasteqîne xaça Qudsê lê hatiye veşartin. Sala 1951 hikûmeta Tirkiyê biryar dide dêrê hilweşîne. Lê romannivîsê navdarê Kurd Yaşar Kemal ku wê demê hê xwendekar e, pêşî digire. Desthilata AK Partî rê dide sala 2007 dêr wek muzexane bê vekirin û sala 2010 jî yekem merasîma ayînê birêve diçe. Niha jî heştemîn merasîma ayînê li dêra Axtamarayê birêve diçe. Wezareta Çand û Geştiyariya Tirkiyê salê carekê moleta ayînê daye civata Ermeniyan. Beşdarên ayînê ji bajarên dûr yên Tirkiyê hatine navçeya Gewaş ya Wanê. Ji ber bergiriyên korona tenê 25 kes karîn beşdar bibin. Ayîn ji hêla Patrîkê Ermeniyên Tirkiyê Sahak Maşalyan ve hat birêvebirin, gelek berpirsên dewletê jî temaşeyê ayînê kirin. Di dema ku Dêra Ayasofya careke din bûye mizgeft, ayîna li Dêra Axtamareyê girîng tê nirxandin.